Temaşekerdoxê ma yê erciyayê ekrananê Çarpel TV ra dem baş şima re, şanê şima weş bo. Ez Enwer Yilmaz, ez emşo zî bi programê Vîr û Vînayîş verê şima de ya. Ma emşo zî semedo ku hefteyo verîn kek Mehmûd Nêşite de ma estanikan ser o qisey kerdibi, qiseykerdişê ma, sohbetê ma nîme de mendibi, ma wazenê emşo zî meseleya sanikan edebîyatê fekî yê kirmanckî û sanikanê kirmanckî ser o qisey bike. Ma kek Mehmûd ra vanê ti xêr amê programê ma emşo zî. Xêr mîyan de bê, keye awa. Kek Mehmûd, ewilî ez wazena ma rewşa to pers bike û ma wazenî ti mar derheqê virusê korona û ena nêweşî û en jan de mesajêk bidî. Sek ma zonî hewteyo verîn ra no hewte virus hîna zêde vila bîyo û bi taybetî Bakurê Kurdistanî de nêweşî, hûmara nêweşan gelêk zêde bîya û Diyarbekir de zî hema vaje nêweşxaneyan de ca nêmendo. Vîzî ra na fotrafêk yena parekerdiş, a fotraf de nêweşxaneyê Cigerayîş yê Perwerdeyî ya Gazî Yaşargîl de şewa la çilayê heme lembayê akerdeyê hende zêde bîyo no virus, no jan, no nusibet. Ti wazen ewil derheq ena de vajî ma dest pê bike. Nika zey ki şima va roj bi roj Diyarbekir de û heme Bakurê Kurdistanî de na nêweşî zêdiyena û bi zêdiyayîşê xo yanî hîra bena, hîna vila bena û roj bi roj zî merg zêdiyeno. Tabî enî aşkera nêbenê la maalesef Diyarbekir de şima zanê o yew serekê doktora yê tabîba du roj verê cû yew beyanat da. Seba ke bi fermî Tirkîye va hewtiyes kes eyro hewtiyes kes merdê la o serokê tabîbê doktora ey va ke tenya emşo Diyarbekir de 8 kesî rehmet kerdê na nêweşî ra, heme Tirkîye de senî beno hewtiyes kes. Nika enî me yanî telef benê aşkera nêbenê. Zey ke min va durum zaf acîl o. No acîliyet de şarê ma xo bi xo gere tedbîrê xo bigêro. Fikrê xo ez vona heme saziyê ma yê ke hê Diyarbekir de, hê Kurdistan de gerek sendîka bo, gerek komelî bê, gerek partiyê Kurdan bê. Şarê xo, endamanê xo gere heşar kê û fikrê xo vacê û seba îne îqaz bikerê, seba tedbîrê xo bigêrê. Durumê ku min tespît kerdo wîna. Yanî ti vonî en gure gerekî şar ma, dezgeyê ma, partiyê ma dewlete rê nêverdê. Kesinlikle mi va ya, endamî min este, wa xo biresnê endamanê xo, kombîyayîşan virazê. Zey nê programê şima Çarpel Medyayî bi na wasita, bi online, bi internet gere xo biresnê şarê xo. Ena nêweşî de gere wîna yew seferberlik îlan bibo ma mîyan de. Roj bi roj zêdiyeno, seba ke nasê min, dostê min mesela vêzêrî yew rehmet kerd, eyro yew rehmet kerd. Enî hurdî zî Sîlwanijî la Diyarbekir de ronişenê. Coka ez vana yanî roj bi roj hîra beno, ena vila bena ena nêweşî. Miheqeq sek to zî va çend aşmî yo ku ena nêweşî ver cuyayîşê ma zî ho bînê karantîna de. Belkî amnan binêk hetê dewlet ra nê tedbîrê ameyî sistkerdiş. La ma zimistan zanî yanî virus. Xeylî bibi vila, kes nêeşkenî kêyanê xo ra vejîyo, qijî benî, ma va ê emrpîlî ma benî. Kîye de heps mendî û no zî nîşan dano ma ke virus nêqedîyo, na nêweşî nêqedîya, her roj bena sebebê merdişê henzaran merdiman. Belkî welatê ma de ma va rojane Tirkîye û Bakurê Kurdistanê de qasê 20 merdim, 20 merdim mirenî la welatanê bînan de cayê sey Amerîka, Ewropa binêk tecrubeyêko weş kerde. Binêk nê tedbîrê Ewropa de dewam kenî, hevalê ma yê ke Ewropa de ma qisey kenî. La çi heyf ke Tirkîye û Bakurê Kurdistan de tedbîr nêmendo, sek to zî va. Gere ma xo bi xo tedbîranê xo bigêre û ma şarê xo hîşyar bike. Kek Mehmûd ma dest pê bikere hefteyo verîn yanî mi zehf tehm gurêti, reaksiyonêk amê zî wîna bî sohbetê ma re. Yanî hevalê ma, dostê ma, şarê ma wazeno binêk edebîyatê ma, binêk tarîx tarîxê nuştişê edebîyatê ma, sanikê ma. Yanî wexto ku ma behsê saniko kenî, yanî jenerasyonê mi ra bigêre ma va şima daha pê saniko belkî şima bî pîlê. Ma binêk erê resê ci. Sanikê ma xora roja ma êro de binêk tay yenî vatişi. Hema vaji qet nênî vatişi. Ma zî wazenî semedê ku nê edebîyatê xo rê wayîr vejî, ewilî ma sanikanê xo rê wayîr vejî û ma sanikanê xo fehm bikerê. Yanî ma bizani sanikê ma çi tewir yenî vatişi, şîretê înan, perwerdeyê înan sek to programo verîn de to behs kerde, ma yew maneyêk, qîmetêk ma bidi ci. Ma emşo zî wazenî binêk hetê nuştekî ra behsê sanikan bikerê. Bi taybetî ez wazena metodê arêdayîşê sanikan. Nê serranê peyînan de xebatî estî, xebatê arêdayîşê sanikan estî, xebatê ercîyayê estî. La hetê metod ra, metodê arêdayîşê sanikan ra kesê ke wazenî nê karî bikerî, wayîrê sanikan bivejî, lazim o senî yew metod esas bigêrî? Tabî verê ez temaşekerdoxanê xo rê zaf şewêka weşe wazena û selamanê xo pêşkêşî yin kena. Nika çend persê to amê pêser mîyanê na persî de. Ez ê reyna dest bewkî ra dest pê bikerî bi metodê arêdayîşî ra. Metodê arêdayîşê sanikan gere gorey qedr û qîymetê sanikan o metodê arêdayîşî zî bi qedr bo, bi qîymet bo. Yanî sanikê ma çendêk qîymetî, çendêk bi qîymetê, çendêk bi qedrê arêdayîşê ma zî gorey ê qedr û qîymetê sanikan cidî bo, bi metod bo û bi qedr û qîymet bo. Ma hefto şi mi va, cuya yew mîletê ma, cuya yew mîletî mîyanê sanikan de eysena. Cuya yew mîletî. Ziwanê yew mîletî mîyanê ê sanikan de kifş bena. Kulturê yew mîletî ha mîyanê ê sanikan de. Cuyayîşê sosyalî, tarîxê mîletî mîyanê ê sanikan de. Nika eger bi ilm, bi metod merdim sanikanê xo dima şêro, sanikanê xo tehlîl biko, sanikanê xo arê bido, merdim derheqê mîletê xo de, derheqê tarîxê mîletê xo de merdim beno wayîrê zanayîşî, merdim beno wayîrê agahdarî. Şima zanê tarîx û dewrê Osmaniyan de û Rûsan de herbêko çend rey herbî vejî. Reyek nê, 10 rey nê, 20 rey nê. Herbêk de tera vanê Herbê Qirimî 1853 û hetanî 1856 dewam kerdo o herb. O herb de eskerê Osmanîyan mîyan de kurdî bi. Ê kurdî o herb de esîr kurdî. Yanî esîr kurdî destê Rûsan. Rûsya de o wext girêdayî çarî yew akademî bibîya. A akademî wazîfe dano yew akademîsyenî, nameyê akademîsyenî Peter Lerch. Peter Lerch görev danê ci, o şino o eslê xo kurdolox o, îranoyox o yanî ê ziwanî ser, ê mîletî ser, kulturî îne ser cigêrayîş keno, arêdayîş keno. O yeno mîyanê ê esîranê kurdan îne ra hem kurmancî estê, di tenî zî mîyanê îne de kirdî estê. Ê hurdî kirdî yew tera Kasan ra o, dewa Kasan ra, Kasan o wext girêdayî Sîwanî bîyo hetê Palû ser. Yew zî Dara Hênî ra nameyê Elî. Nika Peter Lerch wexto ke îne dir têkilî nano ro nê hurdî kesan rê sanikan dano ro. Ez wazena ena vacî yanî bonî yew akademîsyen o. Nameyê yew sazîyêka akademî ser o cigêrayîş keno la sanikan dir dest pê. Yanî reya verên Peter Lerch 1853, 56 de bi nameyê Hesen û Elî îne dir têkilî nano ro, 7 heb metnî arêdano. Nê 7 metnî ra 5 hebî sanikî, 2 hebî zî tekstê pêrodayîş. Nê sanik ez namê hebêk 2 hebî vacî, Çemçeqû Paşa, Damarî, yanî 5 sanikan dano. Nika no kes bi ê sanikan derheqê kurdan de û derheqê kirdan de yanî derheqê zazayan de çiyo ke gêreno ci ê çiyan vîneno. Yanî xo resneno hedefê xo bi çi wasitaya sanikan. Nika ma metodê ey seyî bîyo. Bunî bi sanikan dest pê kerdo û reya verên zî Zazakîya nuştekî bi ey dest pê kerda ama teberê welatî. Nika no kes enîn arê dano. Yanî tarîxê nuştekî kirdkî Zazakî de o wext dest pê keno. Bi Peter O wext dest pê keno. Êro belgeyê ke ma dest de, belgeyê ke ma dest de. Teksto yewin ê nuştişê ey o. Nuştişê ay. Tabî eno teberê welatî de, zarê welatî de 1899 de yew mewlûd çap beno ay ra ê Mela Ehmedê Xasî. Nika metodê, mi va metodê arêdayîşan o zaf muhîm o. Merdum senî sanikan arêdo ki o manaya sanikan vindî nîyo. Yanî çiyo ki merdum sanikan ra îstîfade keno derheqê mîletê xo de, ê çî gere raste rast vecîyo, bi ilm vecîyo. Nika ti şinê sanikan arêdanî yew metod yew, yanî enî hetê teknîkî, hetê taktîkî ra yew sanikî saha de arê benê. Sahayê ci, alanê ci, sahayê sanikan eyro kura dew. Sanikê ma dewan de arê benê. La çi heyf ke dewijê ma, dewê ma sociyê, şarê ma rema dewa xo ra, şarê ma remo û amey bajaran de vila bî. Mecburî wexto ke ti şinî sahaya sanikan, ti îmkanê dewe eger ti nêvînê, beno ke. Bajar dibe tişê xwe biresinî îno. Wekta wexto ke ti şinê xwe resin hinê seha vatox zehf muhîm e. O vatox derheqê vatoxî de gere agahdariya to bibo. No kes kam o? No kes çend serre o? No kes sanika ke to ra vana, ta ra vano ya vana, cinî bena, camêrd beno, kamî ra şinawit? Min enî heme metodê arêdayîşî. La o keso ke şino arêdano, o zî bi tedbîr gere şiro. Malzemeyî gere bibê yew. Malzeme çi yo hetê teknîkî ra? Aletê ke vengî genê, beno telefon bo, beno çîko bîn bo, kaxidê xo, qelema xo, defterê xo gere ey het bo. Gere bi metodêko zaf bêveng, bi usûl goşdarî biko, vengê îne bigêro. Wexto ke vengê îne gêno o ca muhîm, mekan muhîm o. Kamcîn mekan de ez gêrena? Goreyê arêdayîşî o mekanê xo zî gere kamil bikero, tede sorun çin o. Çunkî yew mekan de îcabinda beno, tutî qisey kenê, beno ke zobî însanî estê qisey kenê, werîbînana tam fehm nêkenê. Yanî huzurê ê mekanî zî gere raşt bo, huzurê yî gere bivirazîyo. Dima ke arêdayîş qedeya, yanî sanikanê xo arêda û o wext maneno ke ziwanê teknîkî tera vonê deşîfre, wexto ke o veng kuno kaxidi ser, nusîyeno, gere zaf dîqet binuso û bin de gere notê xo binusno. Kamî arêda? Namê arêdayoxî gere ser o bibo. Kamî ra şinawito? Namê î, kimlikê î, ma vaje emrê î çend o? Kamcî ser bîyo? Çend serre o? Kamcî ziwan zano o ke arêdo? Tirkî zano, nêzano? Tabî enî çîyê ke mi va nika enî heme sebebê xo estê. Reyna goreyê ilmî çew arêdano, goreyê ilmî çew deşîfre keno û eger bibo zey kitabî çîn a, eger ti xo het yew arşîv virazenî o çîn a. Wexto to ke kitab, gere o kitab de binê ê astanikan de, sanikan de ça ra amo arêdayîş, o noto ke mi va gere heme bêro nuştiş. Tay kitabî estê, wazena ez mîsal bidî. No kitab Estanikê Bongilanî arêkerdoxe Ayşe Kaya. No kitab mesela Bongilan de amo arêdayîş, yanî Solaxan de amo arêdayîş. Tîya de en tay 40 astanikî estê la çi heyf ke enî astanikî heme tu hebêk de min kamcî kamî ra arêdayî. Name çin o. Tenya sanikî zey tekstî, zey metnî uca de nuşto. O metod xelet o ti vanê, metodêko xelet o. Belê, bi eno metod nêbeno. Yew metodêko bîn esto. Metodêko raşt ma nîşan bide. Belê, metodêko raşt mesela no embaz Gafur Seçilmez. No hem zî tezî yo, bîyo zey kîtab. No kes kamî ra arêdao? Bin de ya zî nuşto, namê îne nuşto, emrê îne nuşto. Mesela yew sanikêka bîne ê Nadîre Xanim esta, winî sanikanê Mamikîye ra vato. Unîversîteya Artukî çap kerdo. Nadîre gêrawa hetê Dêrsimî ra arêdayo. Bin de emrê îne hemine nuşto. Kamî vato, kamcî dew ra amo arêdayîş, namê îne nuşto. Heme kitabê ke Weşanxaneyê Vateyê çap kerdê, mîyanê îne de tabî ê ke zey ke ma va goreyê metodêk ez fikirîyena mi pêşkêşê şima kerd, goreyê metodan arê nêbî la zafane zey ke mi va wîna amê arêdayîşî bi o metod gere bêro. Arêdayîş. Nika bi nêzo çend ame fehmkerdiş nêame fehmkerdiş metod bi kilmî zey ki mi va saha de beno namey vatoxî ya vatoxe eger cinî yo emrê îne û kunya îne dewa îne bêro nuştiş o ke arêdano zî xwura o kifş o, o bellî yo o zî gere namê xo binuşo. Keko no war de ma namê birêz Malmisanij zî yad bikeri. Nê xebatan de bi taybetî nê kitabê Gafur Seçilmekî de ê Sîwerek de mi dest de zî esto. Mi zî kontrol kerd yanî hem hetê zanayîşî ra, malumatî ra malumatê zaf muhîmî estî. Ma va edebîyatê fekî çi yo, sanikî çi yî, lorî çi yî, kirdkî zazakî de arêdayîşê sanikan kitabê ke amê çapkerdiş falan nê malumatî xeylî estî kitabê Gafur Seçilmekî de. Û semedê çi mi va ma Malmisanij yad bikerî? Birêz Malmisanij yanî o bi xo destek dayo nê kitaban. Ê Pinar Yıldız zî eynî mintiqeya Qerecdax de ma va xebatêka ercîyaye kerda, çap kerda. Ê Gafurî zî bena. Ê xebatê bînî ê Mutlu Can zî unca bi destegê Malmisanijî nê kesî xora telebeyê ey, wendekarê ey ê bi xo hem redakte kerdî, hem ser o vinertî, hem teşwîk kerdo. Aye ser yanî tenya sanikî nê, yanî her war de tarixê mileta ma ra ma bigêr destpêkê nuştişê kirmanckî ra û rol û fealîyetê yê mîyanê Grûba Xebate ya Vateyî ra bigêr her war de lazim o merdim nameyê Malmisanij, birêz Malmisanijî yad bikero, hurmet nîşan bido û xora çend hevalî zî no demo peyîn de ser ey kitabêk yanî bi namê yanî dîyarîyê ey kerdî kitabêko ez çî ser vana yanî qîymetê ma ke estî ma hema cuyenî ma qîymet bi ci yanî şexsîyetê ma yê muhîmî yanî wext ena dinya terk kerd şî xora her kes pey de weş vano ti pîlê ma yê ma no war de ma qîymetêko pîl danê to zî ma wazenî zanayîşê to ra zî ma îstîfade bikerê. Keko çend xebatê to zî estî, ti eşkenî behsê înan zî bikerî. Çend kitabê to estî, mesela yeno mi vîr wext newe mi dest pê wendişî kerdi, o wext ma kurdî der de bî, ez raştê ê kitaban û to ame, mi tira zehf îstîfade zî kerdi, hema zî destê mi de yê, ti eşkenî binêk behsê înan zî bikerî. Nika ez verê belkî qiseykerdişê ma de, sohbetê ma de nêro perskerdiş. Nika reya verên xora kirdkî de o ke gama yewin esto, birêz Malmisanij o. Enê 1978 de, 79 de bi nameyê Tîrêjî yew kovare vecena. Na kovar reya yewin a ke safî bi kurdî ya. Nîmeyê ci kurmanckî yo, nîmeyê ci zî zazakî ya yanî kirdkî. A qismê zazakî pêro Malmisanij îdare keno bi çend naman yanî tayê maxlasî nano ro û heme o keno. Uca de reya verên mesela humara diyîn de şaş nêbîyo yew sanikê Sebahettîn Elî açarneno kirdkî û a humare de weşîneno. Humara hîrin de o zaf muhîm o, 1979 pîya hewtsara, pewra sere bi nameyê ey yew sanike amo arêdayîş, ameya arêdayîş û humara hîrêyin de ê Tîrêjî de çap bî. Xora çar humarê na kovar çap benê, çimkî eskerî yenê ser 1980 de vindernenê mecbûrî. Nika o yew, ê diyîn nika na. Folklorê ma ra çend nimûneyî vato. Na folklorê ma ra çend nimûney, tede sanikî estê, tede lorî estê, tede duayî estê, tede zewtî estê. Eno zî reyna Malmîsanij 1991 de kitabê yi çap biyo. Dima sanikan ra tabî roj bi roj êdî zêdiyeno, yanî nuştişê sanikan zêdiyeno. Mamoste, Çiyo zaf enteresan. Sey kitab kitabo yewin o, nê? Sanik bi, belê. O kitabê ku destê to de yo. O kitabo yewin o, 1991 de çap biyo, ê folklorîk o, ez wazena aye vajî. Kitabê eno kitab ê folklorîk o. Nika çiyo enteresan, hema hema cayê ke Kirdî tede cuyenê sanikanê îne ra amo arêdayîş. Mîsal, ma vajê Aqsarayî ra, uca gorê tespîtê min nizdî 20 dewê înê Kirdî estê, Aqsaray, nika biya vîlayet, nê, biya vîlayet, verê cû girêdayê mîr de bi, nika biya vîlayet. Uca ra dehey sanikê êro amê nuştiş, yanî amê arêdayîş û nusîyê. Birêz Malmîsanij reya verêno ke Motkî ra, şima zanê Motkî yew qezaya Betlîsî ya, uca de ê zî Kird ê, a mintiqa tera bonê Xozlix, yanî Hezo, ya zî vanê a mintiqa Sason çend dewê înê û Mot, yanî heme xo ra girêdayê yewbînan ê. Uca ra zî reyna Malmîsanij sanikan dayo arê û sanikan nuşto. Çiyo ke Malmîsanij kerdo û ma ser o munaqeşe kenê, metodê sanikan ardo ca. Kamî ra arêdo, namê kamî yo, uca de nuseno. Arêdayîş de zî belkî gama to persê xo yewin de to persa ama mi firsat nêdîye cewab bidîyay, senî yenê arêdayîş? Yanî nuştişê înî, derheqê nuştişê înî o zaf muhîm o. Mesela ê sanikê ke Malmîsanijî folklorê ma ra çend nimûneyî o kitab de ê sanikê Motkî gorê aqsanî yê, gorê formê îne amo nuştiş. Formê îne ser o hema derheqê Zazakîya Motkî de yew cigêrayîşêk nêvirazîyo. Bi xeyrê, bi qîymetê, bi sayeya aya a sanike, ê sanikê ke Malmîsanij de yarê, ma fekê Motkî nusenê. Yanî ez wazena sanikî bi her awayê xo resmê ma o. Resmê ma. Hele ma eşken vajî sanikê ke mintiqeyêk ra amê arêdayîş, hetê merdim semedê ku fekê a mintiqa bimusû, o het ra zî xiznayêk ê. Belê, belê. Xora kamcî eka mesela mîsal ez dona, sanikêk Dêrsim ra amê arêdayîş, sanikêk Erzîngan ra amê arêdayîş. Wexto ti wanenê ti fekê î, ti formê ziwanê îne ti musenî. Mesela Dêrsim. Dêrsim de ê yew sanike esta, hewt heb varyantê ey min da arê, Elik û Fatike. Bonî. Tena Dêrsim de ê nêvanê e, çünke eno vengê ey Dêrsim de çin o. Wexto ke ê nuştê, ê bi xo vano Elik, Alik vano, bonî. Nêvano Elik, vano Alik û Fatike. Alik û Fatik. Eno yew nimûne û ez vano, yanî her sanik ça ra amo vatiş, kamca ra amo vatiş, telafuzê îne, formê ziwanî îne. Mesela mi gama bîne ez vana qey mi mot şima na sanika arêkerdiş Eyşe Kaya wa. Eyşe Kaya wexto nawe daya arê, gorê fekê xo nuşto. Gorê ez wexto te ewnênê te ra. Tede gramer çin. Tersê gramerî niştî. Mesela aya vato min qeyd kerdo û çend cumlê aye Gunî vana yî tira va, yî tira va. Yî tira va nêbeno, yî to ra va. Wina bo gere ama o fekê Bongilanî de wexto arêday bi no tewir arêday. Mesela vono ti şî zîyaret ser tira va tira va gere vajo to ra va to rê va se. Çiku newî yanî sanikî goreyî fekê a mintiqa ên arêday. Keko ez çik vajî. Mesela ez xo yanî mi verî ina fom ke. Yanî nika sanikêk hetê nuştişî ra wexto ku bêro nuştiş gorê çi qeydeyan bêro nuştiş? Yanî gorê a mintiqa ra bêro nuştiş yan zî gorê standard yanî ziwano standardkerde bêro nuştiş? Nika sere de mi behsa arêdayîşî goreyê ilmî bo mi va sere de. Gerek seba sanikan çi xebata to ya teorîk ya ê pratîkî bibo gorê ilmî bo. Sebebê xo gere bibo. Gorê sebebî. Nika ma vonê sanikî cuya yew mîletî mojnena ma. Ziwanê yew mîletî mojnena ma, kulturê yew mîletî. Wexto ke ti yew winî vonê sentaks, yew rêzkerdişê çekuyan, yanî ti yew cumle gama binusê, ti eğer gramerî bifikrî, ti vajê goreyê sîstemê zazakî, goreyê gramerê zazakî ez binusî, o wext tabîîya a sanike ê ziwanî ti xerepnenî. Ma rê menşe lazim o. Sanik tarîx ra yeno. Tarîx ra yeno etîmolojîya ey ti museni. Tarîx de çekuyî senî şuxulî, cumle senî saz bîya. Ma ay ra îstîfade, eger ti goreyê gramerê to tespît kerdo êro, ti goreyê standartîzasyonî gama ti binusî, ti tabîîya a sanike xeripnenî. La sanik wextê ti danê arê, tabîîya yî çi ya? Gere ti destê xo nêdê ci. Senî to şinawit? Gere mutlaqa gorê şinawitişê xo ti binusê. Mîsal, şima hetê ma standarte kerdo çekû. Ma çi vonê? Ma vonê tut mintiqa ma de. Ti vajê ez goreyê mintiqa xo to arê da, eno tut çi yo ez bikî gede nêbeno. La sanik wexto ti danê arê vonî tiya zaf muhîm o, goreyê gramatîkî nê, goreyê standartîzasyonî nê, goreyê îmlayî gere rast bo. Eşkenê rast bê. Mîsal goreyê îmlayî çi yo? Herfa girde ça de ez dest pê kena? Paragraf ça de virazîyeno? Ez nuqta narî ro ça ronî? To ra vajî vîrgul ça ronî? Uca de eno hetê îmla ra tenya ti eşkenê mudaxale bikê, ti goreyê îmla binusê la o awanîya îya tabîî gere ti destê xo nêdê ci, ti senî şinawenê bi o qayde gere ti bikê. Keko yanî gorê to kitabê ke heta xebatê ke ameyê kerdiş mîyanê ê xebatan de ê eseran de merdim eşkeno yanî seba ke ma zî pêşnîyaz bikerê ê kî wazenî nê karî bikerê hem wayîrê ziwanê xo vejîyê hem wayîrê urf edetanê xo û sanikanê xo vejîyê wa tehqîb bikerê wa bigêrê biwanê û wa gorê ê metodî wa xebate bikerê. Ti eşkenî kamcî kitaban eseran ma rê sey pêşnîyaz vajî? Nika nê warî de tayê Destê mi de yo yanî o ê Xefûrî yanî çîyo ku heqeten orîjînal qîymetin o, o yew destê mi de yo. Nika ma ra yanî çend kitabî estê, mesela min gama bînî mot şima. Ê kitaban ra kitab mesela ê Nadîre bin de nameyî nuşto. Zaf zehmet nîyo. Yanî eno îş zey yew meqale çew eşkeno binuso û çew wergînana vajo, heşar ko. Mesela Weşanxaneyê Vateyî grûba ma, Grûba Xebata Vateyî, ma timî kesê ke şirawenê mesela redaksiyonê ma de ma ra ma vanê, ma îne ra vanê nameyê kewonayê xo binusê. Weşanxane enê wazîfeyê tenya wazîfe arêdayoxa nîyo. Wazîfe wazîfeyê weşanxaneyan o zî ê gere mudaxele, ê zî gere mudaxele bikê. Çunkî yew nika ma hefto verîn nêva sanikî di qism. Yew sanika anonîm ma te ra vonê estî. No edebîyatê fekî yo. Kamî vato belî nîyo. Xorînîya tarîxî ra amîya a sanike resawa hetanî eyro. Tayê sanikî estê, zê gama bîne to mi ra persa, to va to tayê sanikan nuşto, min ma behs nêkerd. Ê ke sanikî nusenê zî ma ay ra vonê sanikê hunerî, yanî sanikê senetî ê kam nuseno bellî yo, kamî vato bellî yo. Ê sanikî de ti gorê standardîzasyonî ti xo ra mecburî hereket kenî. Nika min hîrî kitabê min ê sanikan esto. Ena sanike Luya Rîsîyaye û Ap Elî, ez reyna kilm nuştişê ey nêvacî. Ena sanike biza kole asnawî kena, bize kuna awe asnawî kena. Ena sanika bîne zî qehremanîya Vîta Zingure, ena Vîte namê yew bizêk a, bizêk welhasil şinê yew çerayîş de macerê aye esto, serebûtê aye esto. Eno zî enî enî hîreme ew sanik ê. La nê sanikî de mi nuşto, namê mi ho ser. Nê sanikî tu newe nusenî gere gorey standartîzasyonî ti binusî, gorey alfabeyî gere ti binusî. La sanikê ke ti arê danê, yanî ma te ra vonê folklorîk, ma te ra vonê anonîm, uca de mudaxele nêbeno. Ti senî şinawenê, ti gere wîna binusê, la hetê îmlayî ra ti serbest ê, ti eşkenê binusê. Yanî îmlayî raşt kerê. Keko sanikan ra ti eşkenî sanikêk ma rê nimûne bidê? Nika sanika Pîre û Lûye esta. Belê. Na sanik zî reya verên Malmisanijî newe ra nuşto û na sanike APECî çap kerdo. Dima Diyarbekir de çar panc serr verî 2004 ê tarîx de zey yew tîyatro kay kerd û zaf eleqeyêko pîl dî na sanike. Ez ena sanike ra ma vonê sanika rêzilkî. Metodê yanî sanikî xo mîyan de sanikê wîyayîşî, sanikê xeyalî, sanikê rêzilkî û di çeşîtê bînî zî estê. Ê rastekînî vonê mesela sanikê rastekînî. Nika ez ena derheqê Pîrê û Lîye de yew sanika ena sanike ez wazena zaf derg nêkerî seba ke belkî wextê ma hîna tay çîyê muhîmî bibê ke ma vacê. Pîre û Lîye. Tabî sanikî nuştişê sanikî qalibê yin estê. Wexto ke vanê yew qalib esto heme sanikan de ma het de ma vanê. Wexto ke qedîyeno zî reyna yew bi qedênayîşî goreyê yew qalib esto. Belê. Cayê ke beno, cayê ke nêbeno. Yew dewe de yew pîre bena û yew zî biza aye bena. Pîre her roje biza xo doşena, şitê xo amîn kena. Û seba ronî û seba doyê ci kena binê mekû. Yew roj yena ewnîyena mastê aye binê mekûbe de yewî werdo. Şewêke, di şewî, hîrê şewî, çar şewî ewnîyena hergû şew yew yen dizdê aye, dizdê mastê aye yena û dizdê şitê ya, mastê ya binê mekûbe re wena û şina. Pîre fikirîyena vona ez seke. Tuwerzînê xo gêna, cila xo nana nizdê mekûbe, şew kuna binê cila xo, tuwerzînê xo zî kena binê berzînê xo yanî balişnayê xo û dizdê xo pawena. Ewnîyena luye amî, mekûbe da hewa û çal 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 mastê xo werd. O wext hema pîre mîyanê cila xo ra vecena, tuwerzînê xo gêna û dana boça luye. Luye ewnîyena boça ya şî. Vana pîrê pîrê mi bênefsîye kerd, ti boça mi bidê min, ez şî embazanê xo de çelpeçelpê xo bikerî. Pîre vana, Tew vana, lawo ça şitê mi, şo şitê mi bîyarê ez biça to boça to bidî. Luye şina bize. Bizê bizê vana, mi bênefsîye kerd, ez şîya mi şitê pîre werd, pîre zî boça mi tira kerde. Ti şit bidê min, ez verî bidî pîre, wa pîre boça min bido min, ez jî embazanê xo het çarpeçilpê xo bikerî. Bize vana, ê vana ez vêşan a. Çijê mi de şit çin o. Şo mi rê velg bîyare, ez velg borî, wa velg bibo şit, ti şitê min berê bidê pîre, wa pîre boça to bido to, ti zî şo embazanê xo het çelpeçilpê xo bike. Luye şina dare het. Vana darê darê. Vana ti velg bidê min, ez velg bidî bize, bize wa şit bido min, ez şit berî bide bidî pîle, wa pîle şitê min bido min, boça min bido min, ez şêrî embazanê xo çelpeçilpê xo bikerî. Dare vana, vana ti nêzanê, rewêna mi awe nêwerda, reyê mi heme bîyî ziwa, bîyî wuşk, şo hênî ra mi rê awe bîyarê, wa reyê mi awe borê, wa pelê mi vecîyê, pelê mi berê bidê bize, wa bize pelê mi bowro, wa bibo şit, şit wa bido to, berê bidê pîle, wa pîle boça to bido to, ti zî şo embazanê xo het çelpeçilpê xo bike. Şina yenîye, vana yene hele, ti awe bidê min, ez verî bidî dare. Ez derg nêkerî, hêne vano ê de şo rewêna kênayê padîşahî nêameyî mi ser kay nêkerdî. De şo kênê padîşahî ra vace wa bêrê mi ser, wa bireqsî, wa kay bikerê, ez awe bidî to, ti awa xo berê bidê dare, dar wa velg bido to, velgê xo berê bidê bize, wa bize şit bido to, şitê xo berê bidê pîre, wa pîre boça to bido to û şo ti zî şo embazanê xo çelpe çelpê xo bike. Şina luye şina kênê padîşayan. Îne ra vana, kênê kênê, vanê şima bênê yênî ser kay bikerê, wa yêne awe bido min, ez awe berê bidî, wewîna dewam kena, ez derg nêkerî. Kênê vanê, ê vonê ma sekerê, vonê de şo ma rê solanê sûran bîyarê, ma sola xo pay kerê, ma heme şê yênî ser kay bikerê. Ez reyna derg nêkerî, enî rêzilkî zey. Naqaratê yew deyîre wina dewam keno. Seba ke wextê ma sınırê ci esto ez nêvana. Velhasıl şina Solderzî het vana Solderz, Solderz. Vana ti solan bidê min, solanê sûran bidê min, ez berî bidî kênê padîşahî, kênê padîşahî wa bêrê yêne ser kay bikerê, wa yêne aw bido min, ez awe berî bidî dare, wa dare awe boro, wa dare peran bido min, ez ê peran berî bidî bize, wa bize boro û şit bido min, şit berî bidî pîre, wa pîre boça min bido min, ez zî şêrî embazanê xo het çelpeçilpê xo bikerî. Solderz vano, Baş o, de bê ti hetê mi bikerî, ez tenya nêeşkena solan biderzî. Bize luye şena hetê solderzî kena, solan derzenê û ê solan anê danê kênê padîşahî, kênê padîşahî kenê xo pay, şinê yene ser kay kenê, yene awe dano luye, luye a awe bena dana dare, dare perê dana ci, perê bena dana bize, bize wena û wena û şit dana luye, şitê pîre bena dana ci û pîre zî boça aye dana ci û aye şina embazanê xo çelpeçilpê xo kena. Nika ena sanike de çi yo esto? Yanî o muhîm seba ma şîretî çi yo? Bunî ena rêzilkî ya. Ma fiilê luye zî zanî. Luye qehremanêk a, fenbaz a ma zanî. La tiya de yew kolektîf cuye est. Her kes her kes ardimê yewbînan keno ke problem safî bibo. Problem çi yo? Boça luye. Seba ke luye bireso boça xo, yene îhtîyacê xo vana, kênê padîşahî îhtîyacê xo vano, her kes yardimê luye keno ve luye dinya peynî de resena meqsedê xo, resena hedefê xo. Na pîre û luye min derheqê aye de tabî nika esas bi vatoxê Sanike mi nêva. Çunkî sanike, vatişê sanike xo ser yew huner o. Ti sanike kamî ra vonê? Qijan ra vonê. Ti gere qijanê xo verî ti bişinasnê. Qijê to çend serr ê? Gorê serrê xo ti vengê xo eyar bike, goreyê serranê îne, goreyê fehmkerdişê îne gere ti sanika xo vajî. Ne ti zêde Bixemelnê zê artîstan, ma vajê zê yew qehremanê tîyatroyî, kaybazê tîyatroyan ne ti îna zaf wîna bikê ne zî ti îna sist vajê weşa înî. Çunkî lazim o ti sanikan bidê heskerdiş zî. Vatiş zî yew huner o la no program de Mi seba ke ma zaf îsraf nêkerê wextê xo, mi goreyo kî mi na sanike, na sanike taybetîyê na sanike yanî tikê vanê îşte zazê kurdî nî. Na sanike ma het de yanî kirdan het de senî vajîyena kurmancan het zî wîna vajîyena. Na sanike kolektîf ê kurdan Ez nêşe nêgero belkî başûr zî yena vatiş. La mîyanê kurmancan de, dewanê kurmancan de na sanike amîya vatiş û mîyanê ma kirdan de amîya vatiş. Nika teqîbkerdoxê ma zî mîyanê xo de sanikan ser o çîyan nusenê. Ma hemîne rê ma Munzur Can, Memed Gül, Ê hevalanê bînan Saliha Ekîncî rê ma silamanê xo şirawenî û derheqê ena sanike de zî Saliha Ekîncî embaza ma vana wexto ku sey kay kaya kayê tîyatro amey nîşandayîş vana lajê mi Aram temaşe kerd o wext heme ezber kerd keye de zî dubare kerd yanî. Yani hendê tira hes kerdi ma silamanê xo zî a û ê bînan ra hevalanê xo yê bînan ra ma silamanê xo şirawenî, ruşnenî. Keko 5 deqê ma mendî hetê arê sanikan ra to gore kamcî herema ma hîna zêde dewlemend a? Nika hetê sanikan ra kurdî zaf zengîn ê. Kirdî zî mîyanê kurdan de zî mi gore tabî yew istatîstîkêka rasteqîn nîya ilmî nîyo. Ma kurdan de zî hele hetê ma de sanikê kirdkî zaf. Heme herem de, heme mintiqa de sanikî estê. Ma eyro nêeşkenê vajê na mintiqa de sanikî zaf ê, na mintiqa de tay. Wîna yew peyme ma dest de çin o, ma nêeşkenê. La sanikê ke eyro ameyê arêdayîşî goreyê îmkanê xo. Mesela sanikê eyro ê ke hîna zaf ameyê arêdayîşî û çap bîyê weşanxaneyê Vate û ê Roşna de hetê Çewlîgî. Mesela tenya yew vistonikê dadîya mi İsmet Bor nuşto. No kitabê ey de 86 sanikî estê. Tay nîyo yanî yew kitab de. Maşallah, he. Çewlig de, mesela Çewlig de, Bongilan de ma mo uca amey nuştiş. Dara Hêneyîj de mesela Xetîp Erdoğmuş reyna arê da nuştî. Seyîdxan Kurij di hîrê kitabî yê sanikan esto. Hetê Çewligî ra dayo arê. Ora Dêrsim ewilî ey de nuştî. Lewê? Mi fam Ewilî nêkerd. ey nuştî ez êna bawer Ey kena nuştî. Çewlig de. Heta kitabêka ey zî Başûr de hetê Weşanxaneyê Kelepûrî de çap bi. Dima hetê Paloyî ra mesela Mistefa Gomayîş esto. Darûle, bi namê Darûle yew kitabê esas çend sanikê dêarê estê. Welhasil yanî ma wîna nêeşkenê çî tespît bike ça de kirdî estê uca de sanikî estê. Seba ke ma erey dest bi nuştişî kerd coka sanikê ma, ma zorê xo da sanik. La ne serranê peyînan de işte dewê ma socî, teknîk aver şi û teknîk bi tewrêko anarşîst kewt mîyanê ma kurdan. Çunkî îna ma qelewîya teknîk ma seba ke dewleta ma çin ya, ma xoser nî, ma azad nî, senî amî ma îra îna îstîfade kerd. Wayîrê ma yanî yew ma vajê wezaretê ma yê perwerde bibênê, nê sanikan arê bidênê. Min yew roj 5-6 serr verî cû yew serokê ez qezayê nêna mi vîr namê qeza Erzîngan ra serekê beledîya gonî seke serekê beledîya îlan kerd heme dewan rê xewer şiraw, heme muxtaran rê xewer şiraw. Kamo ke sanikan û edebîyatê ma yê fekî û ê ma yê folklorîkî arê bido zey CD, zey veng arê bido biyaro şaredarî, biyaro beledîye, ma heqê mesrefî yîne keda yîne da. Xebat eno. Bi no tewir eger ku merdum xebat bikero heme mintiqayê ma zey xezîneyê folklorî. Folklor zanînê. Sanikê mîyanê folklorî. Sanikê folklorî mîyanê edebîyatê fekî de. Enî heme yewbînan wa girêdayê. Edebîyatê şarî, edebîyatê yew mîletî, folklorê yew mîletî, kulturê yew mîletî, ziwanê yew mîletî, rengê ê mîletî, hebûna ê mîletî. Yani coka ma gere zaf qedr û qîymet bidê sanikan, sanikê ke anonîm ê, sanikê ke folklorîk ê, ê sanikan gere ma arê bê, ê bivînê. Zaf çiyê ma mîyanê ê sanikan de nimite yê. Keko wextê ma qediya. Ez bawer kena ewro zî yanî emşo zî wext mar qîm nêkerde. Hema çend persî mi bînî zî estibî. Tabî ma sanik de hewteyê ku ma sanikan ser o ma analîz kenî. Tabî yanî mîyanê edebîyatê fekî de teberê sanikan de çîyo ku keweno mîyanê edebîyatê ma hanî deyrî benî, lorî benî, ê çîyê bînî estî ke ma ser o qisey nêkerde. Mi waşt binêk tenya sanikan ser o ma zonayîş to ra ma îstîfade bikerin. Ma to rê zaf zaf teşekur kenî, spas kenî. Sey vateyo peyîn ti wazenî çik vajî yan zî ma qefelnenî, ma xatir wazenî. Vateyo peyîn tabî ma zaf Fransan de panelan de ziwanî ser vindenî. Vateyo min o peyîn çi heyf eyro ma tu kes tutanê xo rê, qijanê xo rê sanikan nêvanî. Ez hêvî kena, rica kena goreyê îmkanê xo her kes keyê xo de tutanê xo rê sanikî, lorî. Mesela ma het de ma qijî bî, ma wexto ke ez qij bîya ya zî tutê min ku birazîyê qijî bî, maya îne eger ku wer nêwerî, îştahê min çin o wer nêwerî ya zî ma vajî wexto ke bibermî, wexto ke ma te ra vajî yew problem bivecînî vatinî Kolê, kolê hezazê şarê ma min ke xo vîr a ke ez zî kewta heyecan vanê Kolê, kolê hezazê binê erdî gilarzê şarî şeme berda di sîwanî ser da sîwan cayêko raşt o, cayê cayêko raşt o xatûnan tede mizgefte viraşta, mizgefte mizgefta pêron a, text textê xatûnan. Tabî eno bineyke bi îna bi maqam ku vaco vajîyo keyfê tutan ano, tutî goşdarî kenê qedîyenê, goşdarî kenê û o problemo ke vecîyo o problem ra xelesîyenê. Ez şarê xo rê zaf zaf reyna selamanê xo pêşkêş kena û ez yena çimê tutanê ma kurdan, kirdan, tutanê ma heme. Ma zî to rê zaf spas kenî seba ke ti beşdar program ma bî, to nê zanayîş û malumatê muhîmî dayî ma. Belê temaşekerdoxê ma yê ercayî, no di hewte yo ke ma birêz Kek Mehmûd Nêşiteyî de ma sanikanê kirdkî-zazakî ser o qisey kenê. Ma waşt binêk hîra-hîra qisey bikerê. Hewteyo verîn sohbetê ma qîm nêkerdibi, persê me estibî, mi Kek Mehmûd ra waştibi hewtêna wa bibo meymanê ma, wa zanayîşanê xo wa ma de pare bikero. No hewte zî belkî şima zî ferq kerd derheqê sanikanê ma de, edebîyatê ma yê fekî de, mîyanê edebîyatê ma yê fekî de sanikan de çîyê zehf muhîmî krîtîkî ma ser o qisey kerdî la ez bawer kena hema çîyo ku ma ser o qisey nêkerd derheqê sanikanê ma de zaf o. Hewteyo bîn ma binêk wazenî ena nêweşî jan korona ser ma qisey bikere. Ek qismet bo ma yo doktorêk ma kenê meymanê xo û dim ra pey der pey ma wazenê edebîyatê kirdkî, kulturê ma ser zaf hîra qisey bike bi meymananê xo cîya cîyayan de ek kek Mehmûd sihetê ca bo biwazo ma ey de zî ca ca ma qisey bikere. Ma nika şima ra xatir wazenê heta hewteyo bîn miqatê xo bibêne, ena nêweşî ra xo bipawêne, welatê xo xo bipawêne, xêr û weşî mîyan de bimanêne.